Piştî çar mehên aloz û xwînawî derencamê xwenîşandanan Iraqê derbas bûyîn, dumahî car Mihemed Ellawî bo pêkînana hikûmetekanî hate raspardin. Şandekê layenên siyasî yên herêmê jî ji bo gengeşekirinê li ser heman babet li Bexda ye. Pisyara giring jî li vêrê ew e, erê Kurd çi program çi ne Bexda û beşdarî di hikûmetanî de bikin. Helbet ji erkê şandê danûstandkarê herêmê yê bi sanahî nabît. Ji ber ku mayê 15 salan e kêşeyên helawîstî di navbera Hewlêr û Bexda de keftîne serêk. Kar bihête kirin bo êkrêziya Kurdan, bo bergirî kirin ji maf û daxwaziyên Kurda. Herwesa xala duyê vegeriyana seqamgêrî bo deverên veqetiyayî û cêbecêkirina madê 140. Ya fertir ew e çareserkirina kêşeyên helawîstî di navbera herêmê û Bexda de û çespandina mûçe û çespandina mûçe û şayisteyên darayî di budceyê giştiyê Iraqê de. Bi dîtina çavdêrên siyasî jî fere Kurd tîmekê girtî biçine Bexda û daxwaziyên xwe pêşkêş kin. Her ji çespandina mûçe û şayisteyên darayiyên herêmê di budceyê giştiyê Iraqê de û vegerandina seqamgîriyê bo deverên madê 140, lê ya giringtir ew e mafên destûriyên hevwelatiyên herêmê bêhne parastin û rê nehête dan dest bo maddên destûriyên girêdayî herêmê bihête dirêjkirin bi merema guherîna wan. Hikûmeta ya Mihemed Elawî di hikûmeteka Ya ya bo qonaxeka veguhestinê bîtin. Yanî renge neşêtin biçît xwe li wa babeta bidetin yê ku metleb û daxwazî li Kurdan e bi dirêjahiya 15 salan de. Ji ber ku hikûmetek dê bi qonaxeka veguhestinê bîtin ta berhevî yan jî zemînesazî bo hilbijartinê di pêşwext bête kirin ve. Lê bo Kurda bo vê qonaxê gelek geleka giring e wekû carê yekê bi tîmekê girtî li Bexda bin. Duem hindek xala cihgîr bikin yanî wekû sabit serederî li gel biketin Mihemed Elawî destê xwe bo dirêj nekeve. Taybet jî ew babetin yê girêdayî meselê destûrî ne. Meselê destûrî eger her çend e renge lijneyek jî bo hat bide pêkînan lê dîsan rolê hikûmetê gelek gelek giring e di vî babetî de ji ber ku ew sabitê tenê Taybet jî ewa peywendî bi sîstemê hikûmranî, ewa peywendî bi fîdraliyetê li Iraqê de. Iraq qonaxeka giring û hestiyar de derbas bêt û niha pitir ji her demekê dîtir pêtiviyek Kurd nav mala xwe rêk bixin û kar ji bo bidestveyînana mafên destûriyên hevwelatiyên Herêma Kurdistanê bihête kirin, li şîna daxwazkirina pile û post û destkeftên kesî û hizbî. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihûk.